HTŞ'ê li pêşiya bingeha Hemêmîm li parêzgeha Laziqiyê ku hêzên Rûsî lê dimînin rêbend yanî seytere danîne û nahêlin tu otomobîl û zirîpoş û yanî makîneyeke otomobîleke eskerî bê kontrol biçe û bê. Di navbera Şam û Mosko de sala 2015 rêkeftinek çêbûbû. Li gor wê rêkeftinê hêzên Rûsî li wê bingehê êdî hatine bicîkirin. Navdar e yanî Hemîmî. Balafirên Rûsî ji wê bingehê difiriyan û navçeyên di bin kontrola HTŞ'ê de bombebaran dikirin. Lê fermandarê HTŞ'ê û serokê nû yê Sûriyê Ehmed Şera dixwaze rûpeleke nû li gel Rûsya veke û dibêje pêwendiyên wan bi Rûsya re gelekî stratejîk û girîng in. Ev der bingeha Himêmîmê ye li parêzgeha Lazîqiyê ya rojavayê Sûriyê ku hêzên Rûsyayê lê dimînin. Hêzên îdareya nû ya Sûriyê rêbend li ber bingehê danîne, nahêlin ti otomobîl û zirîpoş bê pişkinîn biçin nav û derkevin. نحن قمنا بوضع هذا الحاجز. Me ev rêbend li ber deriyê bingeha Himêmîmê daniye da ku nehêlin paşmayên rejîma Sûriyê birevin. Ji ber guman heye hinek ji wan li nav vê bingehê bin. Lewra em hewl didin rê nedin paşmayên rejîma berê bi rêya Rûsan biçin derve yan bên nav welat. Bi lihevkirina di navbera Şam û Moskoyê de sala 2015 hêzên Rûsyayê li vê bingehê hatin bicîhkirin. Firokeyên Rûsyayê ji vê bingehê difiriyan û navçeyên jêr kontrola desthilatdarên niha yên Sûriyeyê bombebaran dikirin da ku berevaniyê li Esed bikin. Tevî ku di heşt salên borî de hêzên wî li ser destê Rûsyayê rûbirûyî kuştin û bombebaraneke dijwar bibûn, Fermandarê defaktoyê yê Sûriyê Ehmed Şer'e daxwaza vekirina rûpeleka nû ya peywendiyan li gel Moskoyê dike. Berjewendiyên stratejîk ên kûr di navbera Sûriye û Rûsyayê de hene. Hemû çekên Sûriyê Rûsî ne. Her wiha gelek sentralên elektrîkê yên Sûriyê tecrûbeya Rûsyayê di wan de hatiye bikaranîn. Her wiha peywendiyên kulturî yên gelekî baş di navbera Sûriye û Rûsyayê de hene. Em naxwazin bi wî awayê ku hinek kes dixwazin Rûsya Sûriyeyê cî bihêle. Bendereke serbazî ya din ya Rûsyayê li Tertûsê heye. Bi nerîna Serokê Rûsyayê armancên wan li Sûriyeyê pêk hatine û ew bi nêt e di siberojê de biryarê li ser girtin an mana wan li wir bide. Me pêşniyar kir hevbeşên me li Sûriyê û welatên cîran bingeha esmanî ya Hememîmê bo gihandina alîkariyên mirovî ji Sûriyê re bi kar bînin. Ev tişt hat qebûlkirin. Ev jî piştî têgihîştin û derbirîna amadebûnê da ku bi hev re vî karî bikin. Ji bo bingeha deryayî ya Tertûsê jî heman tişt e. Ehmed Şera ku serê rima ketina Esed bû, di sala 2013 de ji aliyê Civata Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ket lîstaya terorê. Welatên Rojava bi şandina dîplomatan bo Şamê nermî beramberî wî bi kar anîn. Lê derxistina wî ji lîsteya terorê pêdivî bi razîkirina Rûsyayê xwediyê mafê vetoyê heye.